Ehmed Cemîl Rêveberê Giştî yê Kuştûkala Duhokê bi şêweyekî rasteqo dê digel me de bîtin. Kak Ehmed, spêde baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Destpêkê behsa vê yekê bikin ku we li Duhokê şiyaye çi cûre Planekê dabirêjin û kar li ser bikin ku kar li ser zêdebûna berhemên navxweyî bikin û û di sûda cotyaran de ji bîtin. Yanî cotyar sûdê bibînin û hawlatî jî sûdê bibînin û bazarên navxwe yên Herêma Kurdistanê vejandinê bi berheman berhemên navxweyî bikin. Spêde baş kak Ebas, spêde hemî bînerêt Kurdistan 24 baş bît. Rastî Duhokê em wekî roberê ku bi kêr çandinê têt, nizîkî du melyon dûnem me hey, parêzgeheka çandinê ye ku dibêjin pile yek têtin. Plana me nexasme kabîna nehê de me fokus êxistiye ser sêgoşekê ewîş Hikûmet kertê taybet, senterên vekolînan yan ku zanko heta radekê gelekê baş me serkeftineka baş înaye bi rastî bi zêdekirina rêja berhemê evan berûbûmên stratîcî ev ê ku têne berhemînan. Ez şêm bêjim me te ev rêja ku zêde bûyî îhtîmal hendek berûbûm heta 500 li sedê me li van pênc salê çûyî zêde kiriye. Li ber wê yekê em fokus me ya êxistiye ser peydakirina bazarî bo van berûbûman e. Çunke giringtirîn qonax li çandinê de bo cotyarî ew e peydakirina bazarî ye. Peydakirina bazarî û şêwazê bazarkirinê. Çunke şêwazê bazarkirinê ji bi rastî ev rêkê klasîk ev ê di berê nûke ku em dibînîn ev ku dibêjin kelik nemaye vêt em terkîzê bêxîne ser Mesela vavartinê, packagingê û ewî jî dîsan ta radekî gelekî baş me serkeftin tê de înaye. Teb'en me divêt em wekî parêzgeha Duhokê me divêt em wî bero bo ma bo her çar werzan peyda bikin yanî ku bimînin bi du rêka yek bi rêka helgirtinê ku parêzgeha Duhokê nû kem yekemîn bû babetê helgirtina bero bo ma nav kogehên sar kir. Îhtîmalen nizîkî 126 kogeh me hene. Pitat teqrîben nûke me hemî dirêjahiya salê ya hey. Li ber wê yekêş me gelek dakokî kir ku pitat dirêjahiya salê bête qedexekirin. Çunke me bes parêzgeha Duhokê me 600 hezar tan heye. Ev berûbûmê dîş dîsan ev roznama çandinê eva ku tête danan ji layê Wezareta Çandinê ve ew ji me dakokî kir ew berûbûmê ku me zêdeyî xwasta hawelatiyan heyî. Baş e. Kak Ehmed. Qedexê danîne ser yan ku baceka baş danîne ser. Aha, zor baş e. Kak Ehmed, niha li Duhokê. Belê. Eger tu bixwazî biçiye gomirkên Duhokê, elwên fêqî, yanî yên sewzewatî, berhemê navxweyî li Duhokê bi şêweyekî giştî. Yanî çi berhemekî navxweyî dê ber çavê te kevîtin? Ew berhemên ku li wêrê hatîne nimayîşkirin û firoştin û kirîn û firoştin pê tête kirin. Seta çend berhemê navxweyî ye û seta çend berhemê ji derve ye? Bizanî ew bende li ser werzî. Yanî nûka tu li dinyayê xerê hemî dinyayê tu biçî te her çar werza ew berûbûm nabîtin. Yanî nûka ku dibêjin em ê demekî de demê zostanê ye îhtîmala ew berhemê me hêj tu pê negehiştiye. Li ber wêndê min ewil îşaret pê da em ê ser hindê kar dikin. Bi rêka kertê taybet hindek projeyên zebeleh her wekî ev kertê taybet Kavîn Green House nûke projeyekî gelekî mezin yê tête danan yê haydroponîk. Ev proje haydroponîk dê welê ket evê muadelê dê gorît vê hawkêşî dê gorîtin. Yanî nûke îhtîmala min pitat ya hey pitat min li nav bazarî de hey ev keskatî evê dî ev wekî kerefs û ev çitan ev xirb me yê hey bes ev berûbûmê dî em pêdivîne an tu berhem bînît werzê wê de ne. Ev ji pêdivî keş û hewayekê taybet e tu bo peyda bikey yan ku tu helgirî. Yanî em ê ser va her du teweran şûl dikeyn. Helgirtin ku em şênpel girîn, nûke me pitat serkeftin serî ne, pîvaz ta radekî, ev berûbûmê dîş ev ê stratîcî, ev ê ku hawelatiyan daxwazî li ser heye rojane, em welê bikeyn wan werzaş me hebîtin yanî di nav elwan de. Zor baş e. Kewate Te behsa vê yekê kir ku em kar bikin bo vê çendê ku çar werzan ev berheme di bazaran de hebin. Yanî vekolînên we digel vê babetî di çi az da ne bo vê çendê ku bişên çar werzan. Berhemê navxweyî helbigirin, di bazaran de hebîtin, îtir pîwist neketin. Zanî kak Ehmed, yanî gelek caran min spêdê jî mêvanek hebû. Cotyarê me yanî nebûna planê yan lêk tênegehiştinê ye. Di werzekê de yan di yek du heyvan de berhemê xwe hemî pêk ve diîne nava bazarî de. Eger sindoqa temateyê bi 6000 a bî, bi 7000 a bîtin, dema berhemê wan pê digehîtin, Ji nişkekê ve sindoqa tamatê dihête 5000 yanî 500 da yan 1000 dînara. We çi kiriye bo vê çendê ku plana we ya dariştibît her çar werzan tamate hebîtin, her çî berhemê navxweyî hebîtin û bi şên hawirdeyî derve ji bikin? Zanî peydakirina bazarî ne bes ku ew e tu bîniyet nav elwa danan ku tu hinêrî bo nava rasta xara Iraqê an ku bo derveyê Herêma Kurdistanê. Babetê pîşesazîkirin her dîsan girêdayî bi kertê taybet ve nûke kargeheka mecîna tamateyê hatiye danan li qeza Sêmêlê. Ev kargehe dişêt girêbestan gel cotiyara biket û tamat wextê tamatê wan digehînê wextê bîte werzê pêgeştinê şêt lê wergirî. Yan ku êre vê tu kar key li ser planeka salane vê te plana salane hebît ya çandinê destnîşana wan robera bikey dîv pêdawîstiya bazarî felah an ku cotiyar wan roberê zêde neçînît heger hat û zêde çand vê te berî wext te bazar bo peyda kiribît. Çi pîşesazîkirin bît, çi hinardekirin bît, çi hinartina nava rast û xara Iraqê bît. Îdin ev plane, ev ev rastî, ev xeleke ya ya bezir e. Yanî vêt ev plana salane te hebît ya robera, paşî planeka dî te hebît ya dirêjxayen ya pênc salî. Ê tu fokusê bêxiye ser wan ber û bo me wê diket te pêdivî pê heye wê stratejî. Ca te heng niha kar li ser wê planê diken kak Ehmed? Parêzgeha Duhokê me. Heng kar li ser vê planê diken yan tenê axiftin e? Ev çar pênc sal e hemiya me kar kiriye. Nexêr, em xwe zanî em xwe plana salane ya destnîşankirina robera vê ser astê wezaretê bî çunke ez neşêm cotyarê xwe pêgîr bikem roberekê diyarkirî biçînît û parêzgeha Hevlêrê parêzgeha Sileymaniyê ewî roberî pitir biçînît dîsa kartêkirinê çunke min çû ewê dî nîne ku ez we nekem ev birûbûmê wan evê li dervey an ku yê parêzgeha Hevlêrê an Sileymaniyê neyête Duhokê ez neşêm vê bikem Bêt ev plane ser astê wezaretê bît, roberên destnîşankirî bêne destnîşankirin dîf bazarî. Dîf bazarî de çi pîşesazîkirin bît çi bo bo. Temam kak Ehmed. Te got ku me du milyon donim hene bo çandiniyê li parêzgeha Duhokê. Ji van du milyon doniman we ev sala çend kiriye genim? Ev sala baraneka baş jî hatiye eger Xwedê bereketê tê bixîtin genimekê baş dê berhemînîtin. Yanî li gorî planê we genim çandiye yan ne? Gelek sipas, pisyareka geleka giring e rastî kak Ebas. Babetê genimî teqrîben 900 hezar dûnem me çandiye li parêzgeha Duhokê û berûbûmê here serekî yê zivistanê li parêzgeha Duhokê genim e. Wextê tu destnîşan dikey an ku rûberan her dê bêj me ve tu diyar dikey bo cotê vê tu hindek bedîla bo peyda bikey. Madem te ew bedîl taze nîne vê ew mecbûr e genimê biçînît. Wextê genim genim xwe berûbûmekê stratîcî ye herê giring e daxilî pisûla xorakî dibît wekî keristekê here serekî. Arîşa here mezin me digel hikûmeta îtîhadî hey Bazarkirina evî germ e. Heta nûke Wezareta Plandanan, Wezareta Bazirganî ya Hikûmeta Îtîhadî heta nûke çi plan diyar nekiriye ka dê çi rêje hête wergirtin. Xwe pêdiviye ev serederîya Hikûmeta Îtîhadî digel cûtyarê xwe diket, heman serederî digel cûtyarê me biketî Herêma Kurdistanê ji ber ku ew bo cê tête danan bo vî berûbûmeyê li Hikûmeta Îtîhadî li bo cê siyadî ye çi peywendî wan lêk têgehiştina nîne di navbeyna Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îtîhadî heye. Bi rastî ev xedreke geleka mezin û ez nûke dibêjim bi rêka Kenalê 24 arîşeka here mezin dê peyda bît ji ber ku werz ev werze gelekî baş e, dabarîna baranê geleka baş e, dê berûbûmekî gelekî baş me hebît nizîkî em pêşbînî dikeyn wekî parêzgeha Duhokê îhtîmal e heta 450 hezar tonên genmî me hebin. Ew 100 hezar an 120 hezar tona bo nimûne bo min diyar ket ê ev ev berûbûmê dî ev rêja dî dê kê veçît. Bi rastî cûtyar nexas me. Cûtyar par zerarmend bûyî yanî zerareke gelek geştiye cûtyarî egerê hişkesaliyê ya par ku kêm barînê kêm barîna baranê. Zor baş e dest xweş kak Ehmed. Tomayek pirsyar bila eve bîtin. Her çende proserên biştê wextê te ji nemaye bes kurtî bersiv de. Ez û tu em her du xelkê Akrê ne. Û li Akrê jî di sê berhemên baş hene. Yek, hijîra Akrê geleka bi nav û bang e. Birincê kurdî yê Akrê her wiha simaqa Akrê. Berhemên dîke ji hene lê ev her sê gelek bi nav û bang in. Lê we çi kiriye ku van her sê berhemane bikine brand? Zanî Serokwezîran ev derfete vekiriye ku berhemên navxweyî bişine derve. Lê we çi kiriye ku packagingeka ciwan bo dirust bike ku wekû brandekê li ser astê cîhanê bidene naskirin û û li bazarên cîhanê bêne firotin. Zanî eger xelkê derve destê wan bigehîte van berhemane, yanî ji tam û xweşiya wan têr nabin. Kak Ebas, ew hewl û mandîbûna cenabê Serokê Hikûmetê kirî, ew dergehê hatîne vekirin beref berûbûmên Herêma Kurdistanê bo derve. Bi rastî ew destpêkek bû. Nûke ev sal me nizîkî 1500 tonên simaqê ku teqrîben 90 li sedê ya qeza Akrê bûye, bi rêkeka ciwan, bi rêka kertê taybet, pakêcînkeka rêkûpêk û ya serdemiyane hatiye hinardekirin. Bo derveyî Herêma Kurdistanê. Hijîra Akrê teb'en hijîr bi xwe bihayê wê yê baş e wextê digehîtê rûberê wê tête zêde kirin ser astê parêzgeha Duhokê hemiyê nexasme li Akrê. Dîsa birinc, birinc em ê kar dikeyn ev birincê li derve têt û bi navê birincê kurdî tête firotin bi rêka lijnên piştevaniya parêzgeha Duhokê, cenabê parêzgarî digel qaymuqaymiya Em rêgiriyê li wî birincî bikin evê ku bi navê birincê kurdî tête firotin. Dest xoş her bijît. Eve karekê zorê baş e. Rastî yanî geleka giring e. Tam û çêja birincê kurdî geleka xoş e. Lê xelkekê yanî ev birince ji welatên dîke înayne lêre bi navê birincê kurdî difiroşin bi mixabinî ve. Dest xoş karekî pîroz dike. Berêz Ehmed Cemîl Rêveberê Giştiyê Kiştûkalî li Parêzgeha Dûkê digel me wî gelekî spasîn her hebin.